civaka demokratik ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ji bo nehê cotmehên daxuyaniyekî didin ev destpêka komploya ser serokatî. Ji bo raya giştî em di rêya wî de ne. Komploya ku nehê cotmehê 1998 dest pê kir dikeve 25 saliya xwe. Di van salan de her çiqas komplo serkeftî nebibe jî her dem bi rê û rêbazên cuda hewaldan hebûne ku komplo bikihê serî. Îsal jî komploker bi hemû hêza xwe ve îzolasyonê girankirî xist miryetê. Tevî îzolasyona girankirî êrişên dijwar li ser tevgera azadiyê ya gelê Kurd tên kirin. Li welat û derve pêkhateyên tevgera azadiyê ya gelê Kurd hemû bûn armanca komplokeran. Rêxistin sazî û dazgehên Kurdên azadîxwast ro bi ro rastî êrişan tên û li ber xwe didin. Kadro û xebatkar tên desteserkirin. İşkence li wan tê kirin bi sîqostan tên şehîdkirin. Mînaka vê ya herî dawî şehîdkirina têkoşera Kurd nagihan akarsele. Êrişên komplokeran bi awayekî tund û nedîtî li ser gerîlayên azadiyê Kurdistanê tên kirin. Dijî gerîla çeka nukler taktik tê bikaranîn. Her cure çekên kimyayî tê bikaranîn. Ev hovîtî û vehşiyeta komplokerana ku ne Hiroşîm û ne Nagasaki û ne Helepça ne jî devera Kurdin hatiye dîtin. Ya ku me şaş metel dihêle jî dinya bêdeng e. Em tînin bîra raya giştî ku şoreşgerê mezin Ernesto Cigivara nehê cotmehê pêşî 1967 hat şehîdkirin. Komploya navnetewî jî di hema rojê de dest pê kir. Serêkaniyê û girê spî di hema rojê de rû bi rû dagirkeriyê hatin dagirkirin. Li vê yekê ji şoreşger û gelê şoreşger re peyam tê dayîn ku ka dagirker û dijberê şoreşê tê çi bikin. Bersifa vê yekê serxistin û tekozkirina şoreşa gelan e. Bersifa vê yekê piştî ku li Îranê jin bi taybet piştî şehîdkirina jîna Emînî û gelên Îranê hemû didin. Lewra em dibêjin jin jiyana azadî yê ku dema xwe bahurandiya û desthilatdar û hêzên hekûmanên yê ku wekî çemên Dicle û Firat diherikin rojhilata navîn şoreşa me û li ber xwe dayîna gelan e. Ji bo rêber Abdullah Öcalan ev 24 salin em bênavber tê dikoşin. Di nehê cotmehê ya 2021 heta niha Kurd rewşenbîr, siyasmetdar û çalakîkerên medenî asta çalakiyên xwe bilind kirine. Di encamê de spîtê serdana rêber Apo kir. Lê hat ragihandin ku encama serdanî dê heta 6 mehan were eşkerekirin. Nexêr, em demildest hema niha daxwaz dikin ku encama hevdîtina bi rêber Apo re were eşkerekirin. Ev mafê reva yê gelê Kurd û dilsozên rêber Abdullah Öcalan e. Akademiya Civaka Demokratîk bi şaxên xwe hemû ve ev saleke tê dikoşin. Lê Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyayê bê navber kar tê kirin. Kar û barê me xwe destpêre her pênc parêznameyê rêber Abdullah Öcalan. Ji ber ku rêber Abdullah Öcalan ji me ya û yê me ye. Me wekî rêber pejrandiye. Em bi dil û can girêdayî wî ne. Ev nekşa li ser dilê me ye. Rih û rewan û mejiyê me bi bîrdoziya rêber Abdullah Öcalan ve girêdayî ye. Bîrdanka me jê ye. Divê were zanî mirin dibe lê ji rêya wî veger çê nabe. Lama hewaldanê ji holê rakirin yan jî ji rê derxistin şoreşa me pûç û valan e. Akademiya Civaka Demokratîk di sala 25 de ya komployê de bi awayekî serkeftî tê bikoşe. Em dê xizmeta gel û pergala xwe ya siyasî debin, em dê gel û xebatkarên pergala xweseriya demokratîk perwerde bikin. Ji bo komplokirina bersifa me dê xwe avakirin û pêşxistina xwe bin.
ام دی گل و خباتکارین دلسوز پرورده بکن دی سری ده کرد و عرب ام دی همو گلان پرورده بکن دا کو او ببه خودی هشمندیه کاراست دا کو کاربه جبو خواه تی بکوشن و مافین خواه یه جیان بپاریزن ام بانگ لهر کسی کو ده اکادمی آمده پرورده دیدنه دکن کو ده سالا 25 ده کمپلوی ده زیادتر و بهشتر تی بکوشن کو ام قاربن آزادی فیزیکی یا ریبری خواه به دست بخن بلا بمره کمپلو نونتوی بجی شورشا گلان بجی ریبر اپو بیر ریبر جیان نابه اکادمیا جواکا دموکراتیک نه جودمه 2022 به سروک جیان نابه به سروک جیان نابه به سروک جیان نابه به سروک جیان نابه به سروک جیان نابه